Topbarankirina havîngeha Perex û kuştin û birîndarkirina 35 geştyarên bi netewe Ereb karvedanên dijwar li pey xwe înan. Ew ê rûdanê li ser her du astên navxweya Iraqê û derve desthilata Enqere bêzar kir û hêşta karvedan di berdewam in û dihête gotin ew hevîre dê gelek avê vexwit. Tête zanîn ev e yekem hêrişa leşkerê Tirkiye xelkê Ereb tê de dibîte qurbanî. Belê tenê di mawê heft salên derbasbûyî de zêdetir ji 138 welatiyên Kurd li Herêma Kurdistanê di bordûman û topbaranên leşkerê Tirkiye de hatine kuştin. Ji bilî wêrankirina bi dehan gunda û sotin û şinavbirina bi hezaran hektarên erdê çandinê û birîn û talankirina daristan û rûyê keskê sirûştî û bi armancgirtina dar û ber û heta giyanewerên kûviyên vî welatî. Pisyar ew e, bo çî ew hemû destdirêjiyên li ser xelkê herêmê hatine kirin, di bê bersiv û bêy helwîst wergirtin derbas bûn. Mebest ew nîne ku xwîna geştyarên Ereb bi her we biçît. Belkû merem ew e, bo çî desthilatdarên herêmê ji hikûmet û serokatî û hizb û layenên siyasî bi wê coş û germatiyê bo kuştina geştyaran hatine serxet û peyamên îdane û nerazîbûnê belav kirin. Ne her hind, belkû heta li Firokxana Hewlêr serokê herêmê bi xwe berhevî rêwresmên rewanekirina termên qurbaniyan bû, bo şehîdkirina welatiyên Kurd jî em yek ji xwe nelivandiye. Bo çî xelkê Ereb li sercem parêzgehên Iraqê darijiyane ser cade û nûneratiyên diplomasî û bazirganiyên Tirkiye dayê xistin û ala û hêmayên wî welatî sotin û binpêkirin, hikûmet û layenên siyasiyên Iraqê piştevanî lê kir. Belê li Herêma Kurdistanê desthilatê delî venedaye xelkî hîç karvedanekê yan nerazîbûnekê li hember kuştina kur û kesûkarên xwe li dijî leşkerê Tirkiye encam bidet. Eger carekê bo nimûne wekû rûdana Şêladizê hindek karvedan hebin jî encamderên wê ji layê hêzên emnî ve hatine binçavkirin û zîndankirin û bi destên derekî û têkder hatine tawanbarkirin. Ji ber ku Iraq wekû xelk û desthilat berhingarî Tirkiye bû, gefên ragirtina hemû cûrên peywendiyên siyasî û aborî û bersivdana serbazî lê kirin, li ser astên diplomasî û nêvdewletî jî kiryara leşkerê Tirkî li havîngeha Perex rîswa û şermizar kirin. Enqere neçar e pêdaçûnekê di reftarên xwe de biketin li hember Iraqê û bi dûr nahête zanîn daxwaza lêborînê û qerebûya xelkê ziyanvêketiyê wê rûdanê û qerebûya hikûmeta Iraqê jî biketin. Belê bo Herêma Kurdistanê ji ber ku xelkekê bê pişt û pena ye, her ji destpêkê desthilat ya bêdeng e. Tirkiye hîç hesabekê naket û bi hez û mezacê xwe kuştin û birîn û talankirinê li vê devera bêsemiyan diket. Kurd dibêjin, Eger serê rojê me pisyara dîkirî kiriba, nûke kur û hêztir dîfrana diçûn. Belê Iraq ya pisyara dîkilê xwe diketin û umêdewarîn dîkilê xwe bikete hêztir.